Li Sûriyê 46 xwendekarên pola nehan ji 330 310 elematan 310 anîne ji xwe re hesab bikin. Ji wan sê xwendekar ji parêzgeha Helebê ne. Ji her sê xwendekarên parêzgeha Helebê du keçên Kurd in ji Efrînê ne. Yek ji wan navê wê Rohîn Riyad Mamo ye û ya din jî Renda Şêx Hesen e. Rohîn Riyad Mamo berî demekê li vê derê li vê bultenê de bûbû mîvana min, ji Helebê bûbû mîvana min. Ji 310 elematan 310 anîne. Rêkxistina Partiya El-Wehdê li Helebê 212 xwendekar di nava wan de Rohîn û Renda jî hene xelat kirin. Dîmenên taybet ji Helebê ji Rûdawê re hatine şandin û Husên Omer ev raport amade kir. Serkeftinê te dixwaze ji kê re bişînê? Serkeftinê min ez dişînim li dayê min û bavê min, li stosê min û li bijarin bijarin Efrînê. Em te spas dikin. Te xwendinê xwe çawa li ser dixist? Yanî rojê te çend saeta dixwend? Dixwend çor saet û bi terkîz min dixwend. Rende Şêx Mûse Hesen ji gundê Gewanda Meydana. Ser sera û ser çavan. 300 dehe ji 300 deha. Fermo Rende. Ez dixwazim ji piçkê Kurdî navê îcad kin û bixwînin heta navê Efrîn gî rakin û înşallah em bixwînin Efrînê xwe welatê xwe nêzîktir. Pîroz be mamoste Diyar. Fermo cem komîtê xilatê xwe bibe. Niha beşdarên berêz em ê berdewam kin xelatkirina xwendekaran yê Pûlanihê ê ji hejmarê 275 heta 299. Bi va kevokina kevokê dime kevokê çayê kurmênc. Mala we ava be. We temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de xatirê we.